Mala Êzdiyan a Helebê bi rê û resmên cuda cejna Bêxon ya taybet bi ola Êzdayetiyê pîroz kir. Rê û resmên cejnê bi tevlîbûna bi sedan Êzdî, saziyên civaka sivîl û ji ola Misilman û Xiristiyanan li taxa Şêx Masûd a Helebê bi deqeyeke rêz girtin dest pê kir. Di rê û resmê de grûpa Şehîd Nîştîman ya Çand û Hunerê qewlên Êzdayetiyê xwendin. Piştre Roşîn Mûsa axaftin li ser navê Rêveberiya Mala Êzdiyan ya Helebê kir û got, Tevî êrîş û dorpêça giran a li ser xelkên me yên deverê, lê dîsa Êzdî bi pêkhateyên din re cejna Bêxon pîroz dikin. Piştre wateya cejna Bêxon û girêdana wê ya bi xwezayê ve hate şirovekirin. Rêwresmên cejnê bi qewlên Êzdayetiyê û stran û dîlanê bi dawî bû. Ji baran û ji berfan. Xidir Liyasê kal e, mêvandarê her sal e, derbas dibe her. Teb'an hîro cejnê cejnê bêxûn e. Em gî zanin mehê şubatê hefteyekê ji şerqê em cejnê cejnê bêxûnê em îhtîfal dikin, em şahî dikin. Ser wê esasî hîro hundirê Helebê şahiyekê cejnê bêxûnê çêbû. Teb'an bi hazirtî Navendê hundirê Helebê hazirtî miletî me Êzdî yanî bi rastî şahiyekî pir xweş bû û xweş jî derbas bû û em dibên cejnê bêxûnê li hemû însanî însanî ê ew xêrê miletê xwe dixwaze. Însanî wek dibên ew ew mirazê xwe jî bibe. Ser wê esasê em dibên înşallah hêviyê me hî sal em serokê me ji hefsê derkeve taban ê yenî ê destpêkê wekî dibên hêviyê me jî hî sal serokê me li hefsê derkeve û her însanê hundirî zîndanê tirka jî derkeve. Îro em karibin wetayê va cejnê ji we re şirove bikin. Em vê re dibêjin cejna pêxwînê. Cejna pêxwînê wetayeke xwe heye. Yanê bi xwe em divê pêxwîn lê bi xwe bê xwîn e. Yên di vê mehê de xwîn gereke netê rijandin. Qurban çênebin, qetil çênebin. Û tu qusê va cejnê jî em ji heft tovan Em tînin ji bidarî yanî çandinê ê cotariya dibê hesran dibê mehê de ê çandinê ye. Va bidariya em tînin diqewrînin û em dihêrin û bi hêvarî jî her hinek çişkê xwe dibe bi xwe wek tilasimekê ye dixwin ji bo xewn û xeyalê xwe bibînin. Berê, Xwedê tê te bîra min ku tamê Xidilyas. Em yê çîne ber Xidilyas. Ziyaretî xwe xwe danê.